Silêman Hovik ji bo xwişka Sefiya Omar ku em vexwendî vê dê kirin û ji bo hemî kesê ku kedeke wî di vê rojê de hebû bi rastî bi rastî dibêjim Newroza we gelekî bi serkeftî ye, hilm û bîna welat jê tê em gelekî dilxweş in. Min ti haziriyê xwe nekiriye li vê dê Newroz ji xwe kêf û şahiya û helbestê min piraniya wa jî kê gelekî dijwar û xemgînî ne. Dîsa her sal kêf û xweşî bê berî zayînê 700 salî Newroz hatiye pîrozkirin û divê her bimîne ji ber ku ew tenê dimînê îro mixabin ji hemî tiştî Newroz maye ku me digihînê hev ku her miletekî Kurd zimanê Kurdî diaxife Newroz me digihînê hev em hêvî dikin em lev bikin û em hêvî dikin Newrozên vê de ku Efrîn û gelek tiştên din jî kê hem li pêsîra welat vegerin û hem jî kê em li vir dixwazin bîne ziman gelek jinên Kurd îro li rasta çewsandinê tên binpêkirinê tên jinên Kurdên me yê Êzîdî em hêvî dikin ku ev Newroz bibe çaresat û ferac bo wa spas her sal û rojê we Newroz bin. Spas ke Silêman. Zor spas gotinê te bo me dermanên xwişka Mizgîn. Her wiha em her dixwazin xweşkê me dayikê me.